Bîneran Film Festîvala Duhokê gera 12 ya berdewam e. Rojane çendîn film dihêne nimayîşkirin û bo mawê çendîn rojên dî jî dê berdewam bîtin. Bo hindê bizanîn çawa rojanên Film Festîvala Duhokê ya gera 12 birêve diçin. Berêz Emîr Elî Serokê Film Festîvala Duhok digel me de ye. Berêz te bo me da bo diyarkirin rojanên Film Festîvalê çawa birêve diçin. Belê spas wekû ew hatiye danan yanî pêşwexê her gereka festîvalê berhemê salê ye. Ji ber hindî jî gelek westiyan û şiyan têne mezaxtin. Peykerê festîvalê peykerê gelekî mezin e. Pêkhatiye ji komeka beşan her beşek jî karê xwe diketin karê wan ê cuda cuda yê taybet. Derencamê salê her beşek karê xwe diketin xolek jî derdikeve gerek jî derdikevitin. Ji ber jî ew prose hemî me derbas kiriye. Her me heyva du dest pê kiriye ev sale heta qonaxê divekirinê. Bi şêwekî baş hatine bijîn derbas kirin û rêxistineka baş wan bernama da. Ev rike gehişte wê qonaxê ku ev rike hatine namayîşkirin. Yanî karê me xir bo hindê bû ku em bigehîne hindê ku filman hilbijêrîn. Sercemê 800 filman me 110 film hatine hilbijartin. Ew jî bi rêka lijna selectionê ku lijna jêgirtina filman bûye. Ev rikê jî hemî dabeşkirîne ser sê holên destnîşankirî hola konferansa dîsa Sînema Max ku sê holê hene û hola xanî dikevte serokatiya zankoya kevin de. Filmên me dabeşkirî ne bo maweyê heft roja dîne namayîşkirin û me spêda jî bernameyê panela ye, workshop ye. Hemî mijarê xwe jî girêdayî sînemayê ne û çêkirina sînemayê ne û astengê dikevine di berîka sînemayê de delîve bo genca ev hemî ew mijar in mijarê serekî ne wekû diyar jî ev sale babet û mijarê serekî hişke salî bû û em ser mijarê fîstavalê em avahiyê fîstavalê ser çê dikin yanî çi bigire wekî decoration çi bigire wekû lighting çi bigire Weko ragihandin û meselê çapê hemî ser wî binamayê tên avakirin.